Hindik e bertîl e, xelelê têxîte di mujtemeyî hemiyê de, yanî ser û bin ketin. A eveneyê kefo e bo muwezzef. Evê diyê kefo e wellahî tu meqbûl nabî bo şurûtê di qebûlê te de nînin. Allah ya feqîr ya miskîn kengî dê şurûtê teyînê te de hebin kengî û kengî ne. Eve çi ferq û cudaye ye, eve çi erbede ye. Eve çi ye eve eve hatiye serê me? Eve gunehêt me ne? Bi tekîd eve gunehêt me ne. Rast a. Yanî sakenê xelel xelel mirovê mirovê bêdîn maşaallah yê hurr e ema mirovê bi dîn Allah meak Allah yuînek ya mutedeyîn ya ya multehî ya muhecebe ya ya nas ya ewaîl ya evêt baş Ya mehrûm in bo ne eve nebatekî xerîb e, eve şirotê eve şirotê jînê di vana de nînin. Devvane ha devvane evê bertîlxor evê metrûd min min rehmetîllah. Devwan ne dev Xwedê Teala Subhanehu ve Teala. Haula ewliyaullah ve ehibauh. A çakeyê çilê diket. Bêjtin Rebbil Alemîn dê harîkarê dewleta adil ketin bila ew dewlet kafir bît. Rebbil Alemîn harî dewleta zalim naketin bila ew dewlet bisilman bin. Baş e? De a de em zanîn heqaîqa ya ji me ve du nivêja dê keyn û xilas û silûka me ne silûka bisilmanan e û li vê Xwedê Teala harî me biket. Wê xwe bidenê Innallâhe Teâlâ yensuru'd-dewlete'l-âdile ve in kânet kâfire ve yexzulu'd-dewlete'z-zâlime ve in kânet muslime. Mujtema'ê erê ferqa mujtemaatê me mujtemaatê kafira heye. Di berê xwe bidene şari'ê me û berê xwe bidene eswaqê me û berê xwe bidene teserrufatê me. Erê ferqek heye li mabeyna me û xeyrî me. Ferq nîne. A ev em nahiya xirabiyê de. Erê baş e quweta wan jî me nîne. Êven ev e xizg û ara eva kevtiye tê de mujtemaate sebebê vê ye. Xwedê jî hêla negeşne esbabê turqiyê teqedimê bûne ezel umme. A em dua ji Xwedê Teala dikin Xwedê Teala vê ummetê bi zivirîn tevve û careka dî me ezîz biketim taetê xwe me zelîl neketim guneha wel'iyazû billah.